بيجم أجه أشلشة مساخية بي يعني روجة هات مديت بسيخ وبجابت خواب دازي جنا بيكولا يعني حتى جهبكين ام بيجن او جهبكين اصل شيتان ساخي بي بو مهميا ام بيجن بلا جهجنا جهبي يعني تشي بو يعني بعد دايكا زاروكي خوكيه لندايدا لورين غوتنا سا حتى مزن كنا اننا بتاخه جن بريخستن جن جواكا جن جهاديا اذا اصل شيء سنه بدايكا ام بيجن ساخي بي مجهي بو خدي جامله بسكن ليواني ما بين لبسكن ام بين ساخي بجي جيان azadi. Zeki Ana'nın söylediği gibi aslında hakikat yolunu iğneyle kazdık bizler. Yani bugün kadının mücadelesinin böyle zaferleşmesi aslında o iğne meselesiyle yola çıktık. Yani garip bir tarihin mücadelecileri olduk biz kadınlar. Birlikte özgür, eşit bir yaşamın ısrarını yaptık. Yerel yönetimler aslında kadının da renginin yansıyan bir tarafıdır. Bugün yerel yönetimlerimizle birlikte görüyoruz ki kadının rengi, sözü, kararı, verdiği her kararın aslında toplumsal olarak yani hem erkeğin hem kadının bir arada yaşaması ama hakikatini bilerek yaşamasının anlamlı olan bir diğer etkinliği de bugün Jin açılan kütüphanemiz. Bizler evlerde yalnız değil, işte okullarda değil, yani fiziki olarak belki bazı yerleri bizlere göstertebilirler ama alanın her alanında mücadele, bilincimizi alma gücünü her tarafta gösteriyoruz, görüyoruz da. Naha le çar derin cihane jin jiboy jiyaneki azat berhadidin tekoşina xwe mezin dikin, rêxistina xwe mezin dikin, ji bo ku jiyanekî azad û wekhev pêk bê, şoreşên jinê li ser vê erdnîgariyê nihe bi pêşengiya jinê ve pêk tê. Lê em dizanin aliyekê de jî tundiyekî mezin, qirkirinekî mezin li hemberê heqîqeta jinê tê meşandin. Lê em her tim dibêjin jin li hemberê wê aqlê qirêj, li hemberê wan polîtîkaya ne her tim berxwedana xwe mezin kiriye, her tim qadên xwe yên azad berfirehtir kiriye û rêxistinê xwe û piştgiriya xwe di nava van qadan da mezin kiriye. Em jî wekî rêveberiyên xwe cihî da wekî hevşaredar me soz da bu hevalên xwe yên jin me gotibû em ê her kuçeyan, her kolanan ji bo ku jin ji bo ku zarok azad bijîn em ê rêxistina xwe li vê derê xurt bikin. Ev roja ku em hatiye ser rêveberiyê heya niha roj bi roj me qadên xwe yên jiyanê vekirin û me got em ê di nava van qadan de bigihêjin dîroka xwe ya veşartî, bigihêjin zanîn û zanebûna xwe ya veşartî û em ê dîroka xwe dîsa bînin ser rûyê dinê. Bi pêşengiya vê zanîn û zanebûyînê em ê jiyanekî azad ji bo me biafirînin. Niha jî em ji bo hevalên xwe yên jin spasdarin ji ber ku em hêza xwe ji we distînin. Hîn rê hevalên me ne bi pêşniyariyê me ve em qadên xwe roj bi roj berfirehtir dikin. Wekî mînaka îro jî pirtûkxaneya jinê em ê di nava vê derê da bigihêjin dîroka xwe, em ê pênûsa xwe bigirin destê xwe û em ê bifikirin û em ê binivîsin, em ê bixwînin. Em ê zanûn û zanebûyina xwe ya jinê civakê azad bikin û heya ji bo jinan ev civak azad bibe, em ê rêxistina xwe di nava van qadan da mezin bikin. Ji bo jinên wanê pîroz be, ji me hemiyan re pîroz be. Ez dîsa dibêjim hîn heme bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin.
defa farklı bir çıkış var. Yani şöyle olacak peki, Saman Adası'na götürecek. Oradan yapıp tekrardan gelecekler. Yani bazen arkasına deniz atacak, demir atacak orada.